Yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê li cem çalakvan Fethî Derbaz da ku em bizanibin rewşa avê li wî bajarî çi ye. Birêz Fethî dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu ji me re behs bikî gelo av hatiye berdan yan na, eger hatibe berdan gihîştiye çend taxekê li bajarê Hesekê? Silav û rêz di pêşî de ji we û temaşevanê were û dîsê spasiyek taybet ji were bo we derfet da me ku em birîna xwe bibêjin. Bi rastî kekê me nêzîkî meh û nîvekê zêdetir jî av ji ser Hesekê hatî birîn û îro sê ro wek behs bûyî rêkeftinek te dî di riya Rûsare di orta ji bo Wêzgeha Elok yanî têkeve xidmetê û rastî av hatî jî berî saetekê me pêwendî çêkir bi ji bo ava gihatiyê wê îro elesas îro gerek dest pê bikiraya bidaya Neşwa û Xiwêran ji ber ge Hesekê ha bûyî wek çar beş pênc beş her rokê du roja sê roja didin beşekê. Ê mixabin me telefon me pêwendî kir got av gelekî zeîf e û heyanî hege bi vê radeyê be bi vê asta han be pênc roja belkî çar û pênc roja me heta tije nebe heya got bidin taxekê. Yanî bi vî awayî be bi Xwedê ez dibêjim qey çareserî jêr nehat dîtin û pirsgirêka avê ji Hesekê re çareser nebû. Û di rastî ji ev werzê havînê gelekî germ Hesekê dikaribê di jiyanek di gelekî xerab de yê wek bi erebî dibêjin yeîşû fil cehîm yanî av tune yê û pileya germê zêdeyî 50 yê û îro çend ro bi rastî ev wek propaganda keyê rêkeftin çêbû û çê nebû û av hat û nehat lê anha ez tekez dikim av hatiyê û gihaştiye rêbenda bajêr lê bi rengekî gelekî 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 zeîf e û muekked tekîd kirin wek endezyarê avê ê got di wêzgehê de dişixulin di mehetê de gotin heke av bi vê asta han bê pênc roja jî tije nabe û fî hal got tije bibe yanî carekê tije bibe wê nih bibe taxekê û dîsê wê çar roja pênc roja dîsê tije bikin bigidin taxek dinê yanî bi vî hawayî Wê dîsê heger bi vî awayî 25 roja av nakê her taxek 25 roja av nakê jî. Şûngir bedîl çi ye mamosta Fethî? Xelk çawa debara xwe dikin? Tamam kekê milet debara xwe çilo dikin? Milet debara xwe bi ava kirînê dikin bi tanqêra bi bi sehrîca av ji xelkê tê a kirînê yê û ev kirîn jî li ser xelkê zehmet tê ji ber ku xelk feqîr in nikarin avê bikirin û av jî xwe tanqêra buha kirî kirî ji 7000 heyanî 9000 ev yek jî di dûr ev e nabe bedîl ji ber ku ev ava ku ji mer tê ne ne tenduristî yanî ne tehlîl dibe ne tê çîl dibe nayê vexwarin şor û malih û nexweşiyê bi milet re çêdike û di dûzê de yani textiya xelkê nake xelk xwe çawa Rewşên haletên nexweşiyê hatine tomarkirin mamosta Fethî. Gelekî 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 ez tekez dikim xaseten zarok û ê bi emir mezin yani nexweşiya zik êşê û berşî û heraret û ishal evaya gelekî li Hesekê çêbûye ev nexweşî hatine tomarkirin bi rengekî berfireh yanî dikaribê her malek û di halatê were çêbûne û di dûrê yanî ji xeyrî vê jî evana ê mubaşer in yanî ez karim ji te bibêjim li gor pizîşk dibêjim me carek dî jî li ser ekranê we got birayê ezîz yanî ev nexweşiyê pêşerojê ku nexweşiyê gurçikê wê eleqedê min wesax wê çêbibe sibê di pêşerojê de ji ber ev av bi rastî avek gelekî xerab nayê vexwarin. Belê. Derbarê rewşa elektrîkê, kehrebê, rewş çawa ye birêz Fethî? Rojê çend saetan tê? Ew jê ew jî jê xerabtirê yanî elektrîk wextekî muhedded jêr tune ye yanî ka dikaribê ji 24 saeta demjimêrekê tê ya demjimêr û nîvek tê û carna nîv demjimêr û carna nayê. Yanî rewşa wê xerab e, têkelî pê nabe, tu nikare wextekî muheded bin û wê karebe bê zê karekî pê bikim ya emelekî pê bikim ya di wextek baş de. Ehyanen di wextê ê muwelîdata tu bîkûn te fêde jê nekir, te îstîfade jê nekir. Belê. Ev saetek saet û nîvek yê nîştîmanî ye. Kehrebê elektrîka nîştîmanî ye. Baş e muwelîde kar dikin yan na? Em welîdata kar dikin lê ew jî netîca dext û heraret û pileya germê biçîkê ew jî heyî xerabe ne û heyî qut dibe lê eweya heyî bes ser a neştimanî a neştimanî bi rastî tineyî gelekî gelekî kêm e û xerab e. Û ez dîsê dixwazim ez tiştekî bibêjim mamoste derfet hebe ez dixwazim çareseriyek bi rastî ji wed'ê rewşa Hesekê bê dîtin yanî di Hesekê dikaribê di halek cehîm de yê ji ber yanî A sereke yanî pêteviya sereke av e. Ge av tune be jiyan nabe. Yanî milet aniha yanî tanqêr na li heqînin tev av nexweşî, ava şore, ava tehlê ne baş e. Yanî em dixwazin got çareseriyek bi lez ji munezematê duwelî, ji munezematê mujtemel medenî, ji ji cîhatê însanî got karibin çareseriyek bi lez ji Hesekê bînin bi rastî wed'ê wê ber bi gelekî xerabiyê der e. Belê. Em jî bi hêvî ne dengê te bigihe. Birêz Fethî Derbas, çalakvan ji Hesekê gelek spas ji bo beşdarbûna te.